Rejima Iranê 26 girtî li girtîgehên xwe de bîdar vekirin. Pêka dawî raporên belavbûyî li roja çarşemî 26 çiriya paşîn, Hemîd Yusif Zehî Ehmed Sultanî û 5 girtiyên din ku nasnameya wan hêj nehatiye zanîn li girtîgeha Adilabad rejîmê li bajarê Şîrazê de hatine bîdar vekirin. Hervîsa li vê rojê de Mihemed Hussein Kezayî Dawud Necefî û girtiyek din ku nasnameya vî nehatiye zanîn li girtîgeha Kizilhîsara rejîmê li bajarê Kerece, Elîsay Efken û Mehrdadpur Hüseyn li girtîgeha Lakana rejîmê li bajarê Rêş de hatine bîdar vekirin. Li vê rojê de İzzetullah Neşrî û girtiyek din ku nasnameya vî nehatiye zanîn li girtîgeha rejîmê li bajarê Buçnûr de û Mehin Rehîmî û Seyid Cevat Tebatebayî li girtîgeha Vekîlabad rejîmê li bajarê Meşhedê, Sadiq Refîî, Mihemed Dadxwah û Mazyar Ebasî li girtîgeha rejîmê li bajarê Isfahanê û Hormoz Nîçetî li girtîgeha rejîmê li bajarê Isferayînê de hatine bîdar vekirin. Li roja sêşemî 25 çiriya paşîn jî, Noşad Emîrî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kezbenê, Kerîm Refîî li girtîgeha rejîmê li bajarê Zencanê, Mehdî Fetîpur li girtîgeha rejîmê li bajarê Gurganê, Kerem Yusîfuyan û Hişmet Şirawend li girtîgeha rejîmê li bajarê Xuremabadê de hatine bîdar vekirin. Hervîsa du roja piştîr jî li roja yekşemiyê, girtiyek ku nasnameya vî nehatiye zanîn li girtîgeha rejîmê li bajarê Meraxê û Çeyfer Şukrî li girtîgeha rejîmê li bajarê Bircendê de hatibûne bîdar vekirin.